Ez Ehmed Edinî me ku yê berniyas li deverê ye û li serasê parêzgeha Duhokê bi Ehmed Edinî tême niyasîn. Ev e 14 sal e bi fermî ku wek fotografer hatîme niyasîn û ku ez endamê Komela Wênegirê di Kurdistanê me. Ez û hevalê min kak Ismet Mayî ku ev e demekê dirêj e em pêk ve derdikevîn geştê di fotograferî û fotowa digirîn. Bi taybetî li devera me devera Berwarî ya ji ber ku ev dever e ku em tê de mezin bûyne. Her bîrhatinê dikevin di mêşkê me de mayne û ji ber hindê me divêtin em evî sirûştê canê Kurdistanê bi rengekê giştî û devera Berwarî ya bi taybet evî sirûştî bikeyîne foto û nîşa Wan kesa ew ê di heza wênê di fotografî heye. Her li piştî ku ez bûme endamê Komela Wênegirê di Kurdistanê, her li destpêkê min beşdarî di xuleka wênegirtinê de kir bi serperiştiya Komela Wênegirê di Kurdistanê li Duhokê li Panorama Azadî. Ew xul ya ya ji layê rêkxiraweka Elmanî ve bû û hindek fotograferêt Elmanî ku serperiştiya me dikir yan jî mamostayêt wê xûlê bûn. Wê di xûlê de me mifayekê yekcar zor ku xûla min a destpêkê bû. Hema her li destpêkê ez şiyam ku wek wênegirekê profesyonal di hunerê fotograferiyê de kar bikem û dîsan Her di heman sal de min xelatê baştirîn wênegir ser astê Kurdistanê wergirt ku ew xelat bi taybet yê wênê siruştî bû. Wênekê siruştî bû yê devera me bû ku hat hilbijartin wek wênê êkê yan serkeftiyê êkê di wê pêşangehê de. Ji ber ku hezeka geleka mezin min wek kes ya hey bo girtina wênê di fotografî, ji ber hindê êdî sinûr jî li ber min nemayne ku gelek cara ez derbazî Bakurê Kurdistanê dibim û seredana wan zozanê di Kurdistanê û çiyayê bilind wekî wekî çiyayê Araratê û çiyayê Sumbul û çiyayê Sîpanê û dîsa çiyayê Cîloyê û Çarçelê Herkiya û zozanê di Berçela li Colemêrgê bi rastî xudan dîmenekê gelekê can in û sirûştekê êkcarê serencrakêş e. Ji ber heza girtina wênê di fotografî ez neçar bûm ku Seredana wan devera bikem û nike jî erşîfekê yekcarê mezin yê Bakur yê Kurdistanê û yê Kurdistanê bi rengekê giştî û devera Amêdiyê û Dihûkê û heta qeza yên Şêxan û Berdereş û Akirê jî ku min seredana wan devera kiriye û devera Barzan dîsa min seredana wan kiriye û erşîfê wê deverê jî li def min e. Navê min Ismet Moy ye, ez resmê xwe bi wî navî belav dikim. Ez xelkê gundê Moyê me. Sirûştê gundê me her ji biçîkatî ji kemê li wan dira mezin bûyn. Tebîetekê can bû, mirov pal da çavê mirovî wê canatiyê bibînin. Mirovî pal da hindik bide. Bes ka di wextî de kevin de kamîre û tişt wesanê nebûn. Ji ber hindê piştî salê nota şinî ka min dest pê kir car pîç pîçe resim girtin. Û piştî Facebook û ma Facebook derketîn me şinîka careka dî resmê xwendek belav kirin da resmê menteqêt me jî gelek tiştê canê lê hey yê giyanewero yê sirûştî rengê kulîlka çiya xas ev çiyayê me yê bilind yê zozana wextê mirov çî tewar heke yek neçibî tewara wê canatiyê nabînîtin ewan wel mirovî dikir mirov wênêt wan resm bigirîtin. Wan canatiya gulê benîştirûka, gulşelê, latirî rîvika, enwaê tiraşûka. Wan giyaneweyê min resmê wan girtîn, min resmê Tûriyayê digirtîn, yê Kewayê digirtîn, yê Sivûra, yê çûçka, enwaê çûçka berkota û şirkaka û zerwêla û belekûşka û enwaê çûçkayê li menteqê me hey min ê digirtîn. Wênegirtin bo min Pitir hîwayetek e ne ku tiştekê ez bêjim ez wênegireke muhterif im nexêr. Yo min ez resma digirim bo zewq, bo hîwayetek e ez resma digirim pitir ji ku bigirim wekî mîhnek.